Newroz çawa pîroz dikirin? Mesela kekê ciwan we çawa pîroz dikirin berê Newroz? Mesela 30 sal, 40 sal berê falan. We çawa pîroz dikirin? Wekî din? Wekî din? We çawa pîroz dikirin? Lastika dişewitandin. Wekî din? He? Ha, agir pê dixist we dixwest ser agir davêt. Baş e, baş e. Peki tiştek din ji we bipirsim hevalno çend kes ji we di nasnama wî de 01 yani yek yek nizanim serê salê hatiye dinyayê wisa xuya ye. Çend kes? Tu wekî din? Kesên ku yek yekin bila destê xwe rakin. Ji nîvî zêdetir yek yek kardeşim. Peki rast e yan na? He? Ne rast e? Hûn ji ku zanin ne rast e? Yani çima wisa nivîsandine peki? Düz hesab. Kısa yolda. Heval li gorî min rast e. Yani ê Kurda 100% rast e. Em mesela hesabek düz hesab çêkin. Em bêjin hûn 01 01 yani yek yek hatine ser dinyayê. Ji bo hûn yek yek bên ser dinyayê. Lazim e kînga îcraat çêbe. Yani roja toxum avêtinê. Yani neh meh û deh rojan paş te werin ji kerema xwe heval no. Hûn ê bên kîja tarîxê em lê binêrin. He? Roja Newrozê ye. Rêja belî bû we berê Newroz çawa pîroz dikirin yani. He? Na me lastîka pê dixistin, em derdiketin me xwe ser agir de da Xwedê zane we lastîkê çawa pê xistine yani. Xwedê zane yani. Heval neyse ez.